بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء Aslında jibona meriv wesf û eştera bêjim qala Salih abê bike rastî gere meriv ya alimkî baş be. Xwe Teala wê ya tam nedaye me ama em di wê rê de ne elhamdülillah. O ya jî gere meriv xetîbkî baş be wina. Em ne zaf xetîbkî wisa jê hatîne jî lê ema tiştê ku me dîtiye înşallah me hinek behsa wî bikin. Yalnız ez ê vê bêjim ji bona yekî weka min behsa Salih abê bikirina Xwe Teala bihata rehmê ziman têxista devê va dar û deviya vê erda ku em vêga li serê ne hetanî gaza baş ku rêya çetelê erda Bismil em bêjin eger qulfa be eger vî çiyayê qarşî me bûna vana xeber dana. Aslında wê tiştinê daha xweşik bi serê meriv ketana wê tiştinê daha çêtir derketana derva. Ez ê vê bêjim Salih abê û hevalê wî gava vê mücadelê dan ji bo çi dan yani aslında gere jê re tiştek hebe yani. Wiha ji xwe re dernekete derva. û ew qasal û zeman dewam nekir gere tiştekî wê hebe ez pêşiyayê vê ji we re bêjim tiştê ku em gihîştinê. Divê erdê de seyîd hebûn, şêx hebûn, alim hebûn, insanê rûspî hebûn, axa hebûn, beg hebûn. Heqîqeten belkî hüküm tev di destê vana de bû. Her ne qeder devletek hebû, rejimek hebûna jî lê di eslê xwe de hüküm di destê vana de bû. Weka çê? Eger vî welatî em bibêjin mêrek bata kuştin ya qîzek bireviyana ya meselekî erdê bû, erda bûna ya jî werasetek bûna di eynî rojê de ya duwî di sê rojî de wa insanê seyîd, şêx, alim, rûspî, axa, beg diketine navê hemen diqedandin. Yani ihtiyacîkî me ku wisa em herne dewletê li ser va îşa mehkema vekin û ewqat û falan tune bû. Zamanê ku em gihîştinê ew örgüta wehşî ku li vê derê derket ne seyîd hişt, ne şêx hişt, ne alim hişt, ne axa hişt, ne beg hişt, tir û spî jî nehiştin, her kesî hawakî waxistine bin minneta xwe û bin destê xwe û bin lingê xwe. Em jî di wê çaresiziyê de eva insanê ku xwe da dora hev û li vî welatî mücadele da, di eslê wê de em ne pir insanê zana wala em ji we re bêjin em ne ji qebîlinê pir mezin bûn jî, em ne insanê pir zengîn bûn jî, heta bi yaşê xwe jî em tev zarok bûn, ê 20 salî, 17 salî, 15 salî, belkî en yaşliyê me 35 salî bûn, en mezinê me. Me di esil de acayîb ji wan rica kir di bin de. Me got heyra ev tiştê hanêkayî we ji xwe çi kiriye kiriye. Fadder ji me berdin em Müslüman in, me berdabe rû berdabe me ji bo Xwedê berdaye. Eger şalwar kî li me be me ji bo Xwedê li xwe kiriye. Eger pîrekê me û diyê me û xwişkê me bi çarşef bin ya jî bi libsê misilmana bin, yanî em ji Xwedê ditirsin, em misilman in, ewladê Îslamê ne, me îman bi Xwedê aniye, pêxemberê Xwedê aniye, dev ji me berdin. Va însana gerçekten dev ji me bernedan. Heta sê şert dane pêşiya me. Goya hûn ê bi temamî teslîmî me bibin, bi xwe, bi kurê xwe, bi qîzê xwe, bi malê xwe, bi canê xwe. Ya hûn ê terka vî welatî bikin. Ya jî mê we teker teker li vê derê, li vê erda hinêkayî bikujin û kuştin jî. Pêşî dest bi alima kirin di alê bota de. Nîhayetî wî malûmê we ye, vam li goristana Sûsayê ne di camiya de me kuştin. Nehiştin em tîcaretê bikin. Hikûm însan nê misilman bûn yanî me ti bela xwe di kesî nedabû, em ne dîn bû, em ne har bûn. Însan nê di hedê xwe de bûn. Ji bo vî hawayê hanê kayî Xwedê Teala me jî bi îmtîhaneka pir mezin, neyarnê wiha pir guçlû, ne dewlet li qarşî wa radibe, ne şêx radibin, ne alim radibin, ne seyîd radibin, ne cemaet radibin. Me jî mecbûrî destê xwe li ber serê xwe hilanî. Tabî gava me hilanî me zanibû ê sonayê here kur. Me zanibû mê top bavêje. Her kesî malê xwe ji çavê xwe derxist. Me zanibû ê bav û birayê me bêne kuştin. Wala me zanibû em ê jî bêne kuştin. Me zanibû sona vêya heps jî ye. Me zanibû sona vêya şehadete me tamamî va îşa xiste çavê xwe me dest pê kir. Me dest pê kir Di wê esnayê de sala 1991 de eynî saleka wiha payîz min û Salih abê hev nas kir. Salih abê meslek olarak jî ji ber ez qondiracî bûm ew jî qondiracî bû. Însanekî tucar bû beriya wî li gorî misah kir. Hevalê me jî digotin însanekî gerçekten ji mêraniyê re mêr bû. Wellahî camêr bû. Wellahî ji Xweda pêştir ji însana re stiyê xwe dananî tiştê ku min dî ez bûme şahid. Ji ji vî hawayê hanêkayî eva însanê wiha jî daîma di hedefa wa de bûn yanî. Ema Xwedayê alemê umrekî dirêj dayê me û neyarê xwe tiştê ku me li hev xist Xwedayê alemê me gerçekten Başariyê da me, çimkî me her tiştî xiste çavê xwe. Yanî me malê xwe jî, canê xwe jî, namûsa xwe piştî ku me xiste çavê xwe, Xwedayê alemê jî me muzafer kir. Tabî di wê esnayê de Salih abê weka ku min got yanî eva dar û deviya va erda wesfî bidana diha çêtir bû, kuçika mêr bû. Yanî hanî di kurmancî de dibêjin ya betlê zeman bû yanî li gorî xwe gerçekten betlê zeman bû. Çend mesele ez bûme şahid, meselenê wiha pir krîtîk. Înan kî hanî di tirkî de dibê manawrayê ku wî însanî karibû bi wî aqilê, bi wê zekayê, bi wê edebê, bi wê cesaretê belkî me ji fitnenê pir mezin, ji teşqelenê pir mezin xelas kir. Ji bo vî hawayî Salaha bê Hetanî dinya ava be ku em sax bin, di esla wê, di eslê wê de nesla me jî heft sulala me jî rabe, gerek qedr û qîmetê vê va qebra zanibin. Gava qedr û qîmetê wa em tev zanibin, bawer bikin em ê li ser vê erdê diha jî mezin bibin. Wê diha jî Xwedê Teala şerefê bide me, wê diha jî tiştê baş me re bike. Yanî dawa Salih abê ev bû. Salih abê Ne ji wiha ji nezanî ya jî ez ji te re bêjim hewakî bû ya nefsanî bû ya jî kîbîrkî bû ya jî filan ev nîn bû. Çunkî li vê derê dînê Xweda ji erdê re bû, kes êdî newêribû xwe nêzî dînê Xweda bike, nêzî însanekî misilman bike, ne Kelîmekî îslamî ya cumlekî îslamî ya jî rihet here camîya ya jî rihet li camîya bigere ya jî rihet li bajara bigere bi şev ya bi ro ya jî here ser erdê xwe ya jî li vê derê eger lubsekî îslamî lê bûna ya seqalî wî ya şalwarî wî ya kumikî wî ya tizbiya wî 99 ya jî pîrekayî bi çarşef bûna li ser vê erdê heyateka wisa nemabû ji kesî re neştibûn her kes jî teslîmî wa bûbû. Di nava temamî va tifaq û teşqela de, va belaya de, va musîbeta de elhemdulîllah ê weka Saliha bê û temamî hevalî wî û vê cemaeta hanêkayî bi rûkî rûspîtî em hatine cîkî. Fa zeman lê ket, piştî ku ev urgut bi dest kete erdê mecbûrî ji ji îca ew reviya. Îca vê neqlê dewletê û yandaşê wa û xaînê weka wa. Keyseka dinê li me anîn. Em îca vê neqlê qedera me û Saliha vê bi hev re kete hepsê, em li hepsa Diyarbekir e pêce bi hev re man. Di wê hepsê de jî îmtîhan pir bû. Dîsa însanê mêr elhamdulillah bi sebir bû, bi cesaret bû. Me tewsiya sebrê li hev dikir, me digot birayê min sebir bikin wê Xwedê Teala vê îşê hanekayî biqedîne. Înşallah em ê tev derêne derva wê rojinê daha firetir werin. Ve di serê vî îşî de dîsa Salih abê însanekî bi sebir bû di hepsê de. Daîma cesaretê dida me teva, me teva jê elhamdulillah şevk digirt, me jê hes dikir. Ve zeman hat Xwedê Teala hate rehmê em tev ji hepsê derketin. Nîhayetî wî de Salih abê malûmê we ye ew nexweşiya hanêkayî pê girt. Ve di wê nexweşiyê de jî tiştê ku ji me hat û ji temamî dostê me hat, em li serê sekinîn ema qedera Rebbê Alemê teqdîr hat, du sal berê wefat kir. Xwedê Teala wî di cenneta xwe.